Ne yazık ki ülkemize dönük. Serokê Tirkiye eşkere kir ku bi tenê yek astengî me li pêşiya dorpêçkirina navenda bajarê Efrînê û di demeke nêzik de ew astengî wê bi dawî bê. Recep Tayyip Erdogan serokê Komara Tirkiye li pêşiya endamên fraksiyona AK Partî li Parlemanê Tirkiye ragihand ku di dema bê de êrişa Tirkiye li ser Efrînê wê bi lez birêve biçe û piştî kontrolkirina cindrêsê artêşa Tirkiye berev sentera bajarê Efrînê tevgerê bike wê dest bi dorpêçkirina navenda bajarê Efrînê bike. Erdogan eşkere kir ku ji destpêka êrişa Tirkiye li ser Efrînê û heta wekeniha 41 leşkerê artêşa Tirkiye hatine kuştin. هر دربارê rewşa Sûriyê bi giştî û Efrîna Rojavayê Kurdistanê bi taybetî Kremlîna Rûsyê dexuyaniyek belav kir û tê de got serokê Rûsya û serokê Tirkiye rewş gotûbêj kirin. Di dexuyaniya Kremlîna Rûsyê de hetiye ku diriya peywendiyeke telefonê ve Vladimir Putin serokê Rûsya li gel Recep Tayyip Erdogan serokê Komara Tirkiye rewşa Sûriyê bi giştî û Efrîna Rojavayê Kurdistanê bi taybetî gotûbêj kir. هەروەها داخوایانیا کرملینە رووسیا ڕۆناهی خستە سەر وێ چەندێک و سەرۆکێ رووسیا و سەرۆکێ تورکیا پرۆژەیەن استراتیژیەن هەڤبەشنا بەرە رووسیا و تورکیا لە سووریە دوارێ وزەیەدا گوتوبێشکردن. ji Aliyê jî wezîrê dervê Fransa ragihandibû ku di dema nehada civaka navdewletî hemû hewlekê didê ji bo rawestandina şer lê tevahiya Sûriyê.